سومر او شارستانیەکە مێزۆپۆتامیایە کو bi qasî 6000 sal beriya serdema îro hatiye avakirin. Xelkê Sumerê li gor şaristaniyên serdema xwe şarêzayiyeke gelekî bilind avakirine û pisaya wê di ziman, wêje, nivîs, matematîk û astronomiyê de pir bi pêşketine. Dewleteke ku 35 bajaran pêk tê avakirine, keşfa herî mezin ya vê şaristaniyê jî bêguman nivîs bû. Ji ber ku dîrok jî bi nivîsê dest pê dike, tişta ku herî zêde Sumeriyan bide nasîn jî dê nivîsên wan bin. Navê nivîsa wan jî kuniform bû, ku ew bi pênûsên weke bizmaran li ser tabletên ji heriyê dihatin nivîsîn. Bi hezaran ji wan tabletan xwe gihandine heta roja me. Lêbelê kesên ku karbin vê nivîsa taybet bixwînin, gelekî kêm in. Weysel Donbaz jî yek ji wan kesên tekane ye. Ew Sumerolojîsteke ku li cîhanê deng daye û vêga jî wê ew ji me re qale ser pê hatiye karê xwe bike. Ben tek öğrenciydim. Ez ji takê xwendkarên zanîngehê bûm. Roja pêşî me dest bi fêrbûna zimanê Sumerî kir. Duê beşê de 6 mamoste hebûn. Ji xwe mefteya pirtûkxaneyê dabûn min. Rojane herî kêm 8 demjimêr dixebitîn. Min xwe amade dikir. Ez hînî nivîsîna bizmara an ku nivîsîna kuniformê dibûm. Min di sefa sêyan de teza xwe nivîsand piştî sefa şaran ji xwe min zanîngehê qedand û wan ez şandim mozexaneyên arkeolojiyê li İstanbulê. Ango çîroka min bi vî awayî dest pê kir. Tanrı'nın lütfu gibi bir şey oldu bana. Ew bi awayekî akademîk duwarê Sumerolojiyê de perwerde standiye. û hem li nava welêt û hem jî li derveyê welêt gelek lêkolînên zanistî pêkaniye. Her wiha bi dehan nivîsên wî di kovaran de hatine weşandin. Ne bi tenê zimanê Sumerî, lêbelê ew bi zimanê Akadî, Babilî, Asurî û Hitîtî jî dizane. Ew hem dikare bixwîne û hem jî dikare binivîsîne. Weysel Donbaz ji bilî karên xwe yên zanistî xwendekaran jî perwerde dike. Piraniya xwendekarên ku perwerde akademîk distînin ji bo alîkariyê tên bawî. Bu tabletler çok çeşitli. Gelek curên van tabletan hene. Hin ji wan bi Sumerî ne û hin jî bi Akadî. Hin ji wan jî aydê Asûra kevin, Babila navîn û nû ne. Tabletên elam û perestan di destê medenî ne. Ji xwe ji wan li dinyayê jî hemabêje tune ye. Misyonerekê bi navê Bedrû de li vala di sala 1414 de li Iraqê rastî van tabletan tê. Li gor wan tabletan wê demê serê kesan 30 litre genim didan xelkê. Her çi jin an mêr be. Heke jin bi zarokekî be li ber şîr bi 10 litreyên din jî lê zêde dikirin. Ji xwe ji genim bêhtir ceh dixwarin. Wê demê bawerim bi destaran genim û ceh dihêran û pênan xwarin çê dikirin. Yemek yapmasını, ekmek yapmasını öğrenmişler. Nêzîkî 4000 salek û ev ziman nayeb karanîn. Lê bi saya zanyarên mîna Weysel Donbaz ku ew gelekî kêm û hêjan e, zimanê Sumerî ji bo zimanê hemdem û nûjen tê wergerandin. Em jî dibin xwedî wê derfetê ku karbin dîroka wê şaristaniya bêhempa bixwînin û fam bikin. Hêja Bawdo, Rûdaw, İstanbul.